Piyadanê li erebekeke sar bûn û hatina heta nêzîkî Letonê ji vir 500 metre rêya me heye ber bi Letonê ve. Leton bajarekî kevnar e. Em nemeşîn ji ber ku rê di nava bajar de derbas bû û sera hebûn gelekî germ bû û asfalt bû. Me xavişta erebekeke em hatine vir. Baran buza. Ev jî muz. Ama ez herî zêde ji fêkiyê erbetê bila erbe derbas bibin. Ez ji fêkiyê va kaktusa hez dikim. Gundiyê vir ji war dibêjin feke. Hinek dibêjin hecîrê bi strî. Helbet ez pê çênebûna. Lê dibêjin ji aliyê vîtamînê ve fêkîkeke gelekî dewlemend e. Ez jî rih ser tavêjim. Gelekî kêfa min jê re tê. Xwezî hinek çêbûbana me xwaribana. Rastî li vir gelek fêkî jî hene. Hinar hene, mûz hene, garis heye, tirr heye, hejîr hene. Olgunlaşmamış gibiler ama he? Çok olgunlaşmamış gibi. Bize kesebilir misiniz? Tamam keserim tadı yoksa parasını vermezsin. Ben öyle garanti veririz ona. Tamam. Çünkü biz bunun şeyi Şu küçük şey ne? Erik mi o? Eriyor yani. Yani. 25 lira sana. Tanesi 25 lira. Çok pahalıymış. Tanesi mi? Yani şunun altından pahalı satılıyor. Yani düşünsenize. 25 lira çok değil mi? Çok değil. Bizim o kadar Bir para tane pek 25 çok lira. değil. Yiyebilirsiniz diye 25 lira diyorum yani. Li binê vê dara zeytûnê em hinekî fesadiya mîtolojîk bikin. Ev Leto hûn zanin Leto. Leto zarokê wê Apollon û Artemîs ji Zeus in. Zeus jî wê demê bi Hera re zewiciya. Hera pê dihsê hê ku Zeus bêbextî lê kiriya û bi Leto re razihaye û du zarokê wî jê çêbûna. Erd û azmanan re dibêje divê ev jinik li ti ciha nezê. Aha. Leto jî helbet ji qewmeyê Tîtana ye. Ji du Tîtana keça yekê ye. Ew jî ne hindik e. Tî Poseidon alîkariyê lê dike û kopalê xwe li erdê dixe ji erdê giravek şîn dibe em bêjin. Li ser wê giravê Apollo û Artemîs têne dinyayê. Apollo û Artemîs jî helbet ne hindik in lê Zeus gelekî doxîn sist e. Kî dibîne hema yallah. Baş e vilqas fesadî. Ha xatirê. Re dibêjin mahzena bacanê sor. Hemû deverê Tirkiyê li vir bacana dixin. Rengiya. Xurnik Tirkiyê re dibêjin keçi boynuzu. Sehayê gelekî xweş bû. Me hinekî bêhna xwe veda li wir. Em hatine bajêr, bajêr Qiniq. Li Qiniqê merhaxa jê kir. Me xwarin xwar, me bêhna xwe veda. Ji ji ku derê ji Letoenê heta Xiniqê me otostop kir, erebekek sekinî em lê siwar bûn û em hatin. Leton girêdayî Muğlayê bû lê Qiniq girêdayî Antalyayê ye. Niha em ê bajarê kevnar Sentosê gerin. Sentos paytexta Likyayê bû. Em li vî kevirî digerihan, tu vî kevirî li vir dixê wekî ku du kevira levxê deng tê. Lê ku tu vir dixê weke ku tu Li demirekî bixê deng derdikeve. Nivîsin neda. Li kolana Romayê dimeşî. Lê gotina kolana Romayê û ferahbûna xwe navdar e. Di wextekî de Pers têne vir tabi bi qeweteke gelekî mezin ji Lîkyayê re dibêjin welatê ku serê xwe li ber dijmin nedeynaye. Kî ne ew dijmin îşte Pers e. Pers tên û li ber xwe didin Likyayê. Dibînin ku ew ê têk çin. Kesên ku nikaribin şer bikin, zarok û pîrek û îxtiyara di deverekê de hemû ka dişewitênin û wê ku karibin şer jî bikin heta xwîna xwe yê sonê Şer berdewam dikin û dimirin. Helbet ji ber ku Lîkya bajarekî xweş e, gelek kes vir îstîla dikin. Îskenderê Mezin tê, Romayî tên, Pers tên di serdemê cuda cuda de be. Lê Roma çima xira dibe? Helbestek şê Roma ez dibêjim. Lîkya Lîkya çima xira dibe? Helbesteka Melîh Cevdet Anday heye bi navê Felsefê. Di wir de heqeten bi awakekî xweş behs dike, ez jî wê helbestê ji we re xwênim. Ev der avahiya parlamentoyê ye. 1400 kes dibêjin lê karin rûnin. Parlamento tabî wê demê demokrasiya wê demê bajar hemû lev diciviya ji ber wilo gelekî para he. Di vî cihê em lê li Patara çend cihê ku li ser xemane yek ji wan jî ev e. Felsefe. Köle sahipleri ekmek kaygısı çekmedikleri için felsefe yapıyorlardı. Çünkü ekmeklerini köleler veriyordu onlara. Köleler ekmek kaygısı çekmedikleri için felsefe yapmıyorlardı. Çünkü ekmeklerini köle sahipleri veriyordu onlara. Ve yıkıldı gitti ya. Köleler felsefe kaygısı çekmedikleri için ekmek yapıyorlardı. Çünkü felsefelerini köle sahipleri veriyordu onlara. Felsefe sahipleri köle kaygısı çekmedikleri için ekmek yapmıyorlardı. Çünkü kölelerini felsefe veriyordu onlara. Ve yıkıldı gitti Likya. Felsefenin ekmeği yoktu. Ekmeğin felsefesi. Ve sahipsiz felsefenin ekmeğini sahipsiz ekmeğin felsefesiydi. Ekmeğin sahipsiz felsefesini felsefenin sahipsiz ekmeği. Ve yıkıldı gitti Likya. Hala yeşil bir defne ormanı altında.